Piero Ferraio, wearing his beautiful chapeau bamboo, Caballero. The Emperor of the Far West, when he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne. Bûyerekî mezin qewimiye, stêrvanekî Îtalî keşif kiriye ku li ser Marsê cûrên avê hebûne. Erê Marsiyên piştî bi keştiyeke werin bi ser me de jî bigirin. Bikenin, bikenin lê ez dibêjim wê Marsê jî fezayê werin. Te bihîst Filîpot, li Marsê mirov dijin. Erê erê min bihîst. Ema gelo Amerîkiyên ku çûne hîvê neçin wir jî ye? Ev rojnamevan hûn ê bibînin ew ê hin tiştên çawa ji serê xwe biafirînin. Tu pir xweş dikî do Lûko. Rojnameger rastiyan dibêjin, ew serê xwe navêjin, ew rastiyan dibêjin. Ey Lu, tu dikarî hinek din ji min re behsa van Marsiyan bikî? Allah Allah! Îca ev tiştê ecêb çi ye? Çêleka min e qemer, Mersiyên qemera min dizî. Berî sê rojan çêleka qemer ji holê winda bû. Gelo dercîhanî di nav me de ne? Rojnameya Banga Kaktus holê bikirin. Ew na hem min diaje hem jî dixwîne he. Cotyar Petfoldî ji me re wiha dibêje, Li asîmanê reş ronahî li hev diziviriyan û dibûn mîna sêniyên ku difirin. Ho, ev mirovan ditirsîne. Seniyên firinde. Dibe ku Foldîn tiştê di seniyê de dizî bin. Ne wisa? Eger ew ne Marsê bin, wê çaxê kê çêleka min e qemer dizî, he? Dizên çêlekan, ma ji wan zêdetir çi hene li Teksasê? Ê ma ez derewan dikim. Luke bi xwe dibêje ku Marsî mirov û heywanan direvînin ji bo ku wan perwerde bikin. Mirov dipirse gelo Marsî wê çi perwerdeyê bidin qemera te ya gêj a nizanî bi şir jî bidê te. Derbarê çêleka min e qemer de wisa nepeyve. Tu mirovekî gêj î Foldî lê tu nederewînî. Min ew bi çavên xwe dîtin, Marsiyan çêleka te ya qemer dizî. Bi gelek milên xwe ew wekî cinawiran bûn. Ma ji we re ecêb nayê ha? Ku Marsî ji bo diziya çêlekekê hatibin dinyayê. Te ez xistim cihê ehmeqan Fleetwood. Ez ê niha dengê te bibirim. Xebera dawî ya taybet Frank Fleetwood ew dîtine, ev yek jî diyar e ku ev ne tiştekî xêrê ye. Him, kelemçekirina milên wan wê hîç hesan nebê ji bo min. Birêzan, ez dixwazim artêşeke milîsan saz bikim, artêşeke ji dilxwazan pêk hatî, da ku Qaqtûs holê biparêzê li hemberî agir. Ez diçim biguherînim metoda te. Xebera dawî ya taybet, gelo şerek li navbera dinyayê de dest pê dike? Xebera taybet. Şerekî xurt ê dinyayiyan ji bo karê min tiştekî pir baş e. Roj baş. Roj baş. Ez Lucky Luke. Hûn min nas dikin? Hmm, Ez Luke. Erê, eyn wisa Luke. Ê baş e, ez wê tene bihêlim. Ez dinêrim ku wê gelek tişt hene ji hev re bibêjin. Divê zanyarek were lêkolînan bike li ser van bûyerên ecêb ên li vir diqewimin. Karê min parastina mirovan e. Ji bo biryareke aqilane em nizanin gelo dost in an dijmin in ev ziyaretvan. Dibe ku çekên wan dijwar hebin. Rêveber ji çekên ziyaretvanên we zêdetir ji qetranlêdan û pirtikkirina mirovên vê dûrgehê ditirse. Heta ku zanyarê me bigihîjin vir ma wê ne baştir be îşev em herin li benda wan pir milan bimînin. Tu çi dibêjî cangiran? Xem neke e ku tenê çêlekan birevînin. Uff, ev çi bêhn e? Ev yek ji hevalên min ên hestî ne bîra min ku ji sîmên wî ev bêhn difiriya. Her diçe zêdetir dibe. Ez li ku derê rastî vê bêhnê hatibûm berê? Hûn çi dikin li vê derê wisa? Min dixwest wêneyê marşa bikişînim. Destên xwe rakin, nexwazê we bidim ber guleyan marsiyên pîs. We bihîst çekên marsiyan hene. Eger di her milê wan de çekek hebe wellehî mala me mîrat hebû. Zirave mirov ji wan diqete. Haydê milîsên wêrek te bimeşin. Hûn ê nikaribin çelekên min bidizin. Hê milîsno ew ê guleyan li me direşînin. Min ew dîtin. Ew ji zeviyê min derbas bûn. Rengê wan kesk bûn û pir mil bûn. Foldî, ew ê vê derê dagir bikin. Divê em ji vir herin. Çêlekê min! Lê çima çêlekê min? Ma çêlekê min çi kiribû ji wan? Bi bersivandina vê pirsê em ê sihra vê bûyerê jî fêm bikin. Mirovê ku ji siya xwe zûtir demançe dikişîne, xweziya min ne bi Marsiyan wê çi bi serê wan bê. Ka li vir havayek hat. Hah birayên spî! Ez çeqelê çavvekirî kurê bîzanê qurinaz neviyê gumgumake jêhatî. Min hin çare hene ji bo we biparêzim ji efrandiyên asîmanî. Bavê bavê kalê min rastî afrandiyên asîmanî hatiye û diya diya pîrika min jî wê rasthatinê bi riya vê xelîçeya neqişkirî vediguhezîne. Ew biçûk û kesk in. Afrandiyên asîmanî her tim biçûk û kesk in birayê min. Erê, lê belê yên me mezin û permil in. Erê, afirandiyê pirmil di xizmeta wan afirandiyên biçûk û kesk de ne, çawa ku hest jî ji bo siwarbûnê di xizmeta mirovan de bin. Ecêb e, ev nûçe me çawa ne da? Ji min re wisa tê ku ev nûçe jî firinde ye. Eger hûn van niviştan bi xwe ve deynin, wê afirandiyên asmanî nikaribin ti tiştî bi we bikin. Hebek pênc dolarî. Ez jî ji bo çelekên xwe dixwazim, ez jî dixwazim. Ez jî Ez jî dixwazim. Ez jî dixwazim, ez jî dixwazim. Ez jî, ez jî, ez jî, Ez jî dixwazim, ez jî Dixwazim, ez jî, ez jî. Ne. Kaktus Gulch! Rawestgeha dawî! Ez Lucky Luke, gelo hûn jî ji. Profesor Margaret Skippy ji Enstîtuya Massachusettsê ji min re hatiye gotin Oh! Tişt nabe, tişt nabe, çavên min miyopin, mixabin di rê de berçevka min şikiya. Em jî li hêviya we bûn. Wisa dixuye ku hin hemşeriyên we rastî zîrekên der cîhanê hatine. Bi rastî jî çend bûyerên ecêb qewimîn, lê belê. Hûn bawer nakin ku Oh! Hûn bawer nakin ku zîrekên der cîhanê hene? Ji ber ku li ser rûyê cîhanê jî hejmara jîran pir kêm in. Wa, gelo ez nikarim şahidekî wan bûyeran bibînim li vê derê? hatine tirsandin lê wisa xuya ye hûn na. Ez ne ji vê dûrgehê me. Em, em ji tu kesî natirsin, heta jî Marsiyan jî natirsin. Ev dişibe mekîneyekê ku li Coloradoyê hatibû dîtin. Na, ew gureber bû. Bawayekî xirab ronî dida û ew sed zîvirî. Giya bi erdê ve hatiye perçiqandin. Dewsa erebê ye. Gumana wê jî qet bi dawî nabe. Divê mirov ji cihekî bilindtir binêre vê derê. Hûn ê destê xwe ji min re bikin Pepelok? Ow! Ecêb! Pir ecêb! Ha ez ji we re dibêjim, piştî çêlekan ew ê berê xwe bidin mirovan jî. Divê em vê herêma naletkirî terk bikin. Heke şahidiya cotyarekî ji bo we bes be, hûn ê baweriya xwe bi afirandinekî biçûk û kesk bînin. Fikirina li kesên ne êrîşkar ên derqanûnî tiştekî hêsan e. Ne êrîşkar? Derqanûn? Na, na, ow! Hûn bêhtir ji cureyê du mejî ne û bi zend û bend in jî gelo ez şaş im? Eşkere û xwe pir diêşîne ji bo tiştên zêde ne girîng. Pêwist e sedemeke din a vê yekê hebe. Hûn pir rast dibêjin. Ow! Ev bihên wê ji bêhnek stand? Erê. Bêhna petrolê tê. Ew bihên makîneyên ku bi petrolê dixebitin hatine vî derê. Petrol, belê lê. Rast e, ew ji me pir pir pêşketîtir in. Bêguman dibe ku ew biçûk û şîn bin wekî ku ew ê xwecih îdia dike. Lê belê di heman demê de heye ku ew dişibin me jî. He, profesor we got ew dişibin me? Min eynî wisa got, dîsa ev dikarin di nav me de jî bijîn, bê ku qet haya me jî ji wan çêbe. Dê em her wî serbazî bibînin, teqez pê re bersiva hin tiştan heye. Çeqelê çavvekirî, eger wextê wî hebe di nav du firotinên nivîştan de me bihewîne. Aww, ev miya pa nalet. Ev îspateke bi qasî rojê vekirî li ber çawe ye. Ow, muhteşem! Hûn ji vî tiştî bawer dikin? Ev xalîçeya pîroz e. Ev paspas? Erê ev xalîçeya pîroz e. Ji me re rastiya jiyanekî dercîhanî îspat dike. Ji ber ku mirovên berê nizanin derewan bikin. Ez zimanê Marsiyan jî dizanim ji bavan derbasî kuran bûye. Ew dişibin me, dibe ku cîranên we Marsî bin, banga Kaktus Holê bistînin. Çermê min çi bûye ji çermê min? Yekemîn kesê ku min bixê şûna Marsiyan ez ê stêrkan bînim ser çavên wî. Ez tenê dibêjim tu li vir nehatî dinyayê û dibe ku tu ji cihên din jî hatibî. Lê belê tu jî li vir nehatî dinyayê Ted. Ê ev rast e, em tev ji cihên din hatine, tu kes li vê derê çênebûye. Wellehî dibe ku hûn tev jî Marsî bin. Lê tu kovboy, tê zanîn ku tu ji siya xwe zûtir damançê dikişînî. Bi rastî jî ev ne îşê mirovan e. Niha tê fêmkirin ka Ted çima pêşbaziya qurtandina hêkên kelandî de çima her tim bi ser dikeve. Qurtandina ev qas hêkan kelandî jî ne karê mirovan e. Em xwe ji wan re zêdetir amade bikin. Li ba min ferhengên biçûk ên Marsî Îngilîzî jî hene, hebek 15 dolar. Çeqelê çavvekirî rast dibêje, ka çi îspat di destê me de hene ku ew dijmin in? Biyanê wisa dixuye ku kêfa we pir ji biyanan re tê. Hûn tam ji ku derê ne? Bi rastî jî pir ecêb e. Diçe serê xwe li derî dide. Tam kor, hay ji te re. Sêniyên firinde êrişî min dikin. Ma hûn hê jî ji teoriya Marsiyan bawer nakin? Lê belê çi diqewime wisa? Tirsa mirovên kesk. Hûn jî. Hemû mişteriyên min ji bajêr diçin. Ma ez çima bimînim? Li min biborin, xaltiyeke min pîr û nexweş li Atlantayê li hêviya min e. Hey de em herin ez ecêb ditirsim. Hey, min bi tenê nehêlin. Çeqelê çavvekirî jî me diterikîne. Divê êdî ez berê çalakiyên xwe bidim komeke din a mişteriyan a biçûktir, lê belê ewletir. Êdî tu karê çeqelê çavvekirî nema li vê derê. Ha? Biborê xortên ciwan, bajarê Marsiyan ev der e. Birayê min vê carê nexelitin, werine niviştan. Plana bajêr ji bo ziyaretkirina herêmên taybet rêber hene. Her yek ji wan 5 dolar. Ka bid min jî, ez jî dixwazim. Na, ez ji teoriya Marsiyan bawer nakim. Lê belê xuya ye ku ez bi tenê me wisa. Werin, werin, werin li Marsiyan binerin, têra her kesê dikin, werin. Mirov dibêje qey di serê her kesî de heman fikir hebû. Nivişt, nivişta kê tune? 5 dolar, 5 dolar, pixûrên parêzker jî bistînin, 15 dolar. Çeqelê çavvekirî diyar dike ku ew ê îşev diyar bibin. Ez pir dixwazim vê yekê bibînim. Hewa çawa bû di yekemîn şeva xuyakirina wan de? Û bi ewr bû, piçekê jî ba hebû. Ewr, tevî ba. Him. Ez benî miştîriyên min ne rehet bûn, we soz dabû ku Marsî wê werin. Ew ê werin, çeqelê çavekirî tu caran xwe şaş nake. Sed mixabin, min axaftinekî xêrhatinê amade kiribû. Tevdîr Flût, Marsê ji çêlekan zêdetir didin qezenckirin. Ne rast e, ne rast e. Tiştê wisa ne rast e, nabe. Him, a. Tê fêm kirin ku kesekî hêvî dikir Foldî bitirsîne. Lê, lê hûn dizanin kî ye ew kes, he? Dibe ku ez zanibim. Kovboyê min min eva ji bîr kiribû. Di navbera hewa û xuyakirina wan de pêwendiyek heye lê ez hê jî baş nizanim çi ye. Ji hespê xwe re behsa wê bike wê baştir be. Nexwe Marsê xwediyek bû. Kuliyê darê ye, ew ne bes e ji bo hilgirtina me herduyan. Ez bawerim wext hatiye ku tu êdî çend tiştan ji me re bibêjî. Piştî axaftinê hûn bikarin alîkarî me bikin. Marsê xwediyek bû, hemû detayan di Banka Kaktus Holê de bixwînin. Marsê xwediyek bû, hemû detayan di Banka Kaktus de bixwînin, rojnamê bikirin, Banka Kaktus bixwînin, Banka Kaktus Holê dinivîsîne Marsê xwediyek bû. Hûn zêde şaş neman. Ez keliyek tenê jî ji wê bawer nakim. Marsê hene û ez ê vê ispat bikim. Ew, ev miyopa min a nelle. Ez li xwe mikur têm ku şopên di zeviya de min çêkirin. Lê tiştên din min hay jê tune ne. Min qet bawer nekiribû ji vê çîroka Marsiyan. Me jî bawer nekiribû. Tê gotin ku ziravê hin kesan ji tirsan qitiyaye. Haydi Benedict, haydi Valerie, de haydi malê. Haydi Daisy. Çeqelê çavvekirî rezîlekî bêhampa ye, lê belê ew ne faîlê vê qeşmeriyê ye. Mirovê kesk di vê rewşê de ne mirovekî biçûk û sor e, gelek kes wê şaş bibin. Zû werin ew dixwazin Marsê daliqîn yanê xwe cî bidaliqînin. Em ê hînî te bikin bê ka mirov çawa dibe Erê wî daliqînin, wî daliqînin, erê wî daliqînin, Çeqelê haydê, wî çavvekirî ji vê daliqînin. xelas bibe, ew son dixwe ku êdî navê xwe deyne çeqelê çavnevekirî. Ma hûn ji temenê xwe jî fedî nakin ha? Marsê vegeriyane, Marsê vegeriyane, wan ew kirevand. Çêlekeke din revandine? Na, wan spêkê xanim revandiye. Wey li min! Marsê hatin, Marsê hatin, Marsê hatin. Çawa çêbû? Ew vê varê hatibû çavek bavêjê zeviyê. Dema ronahê careke din derket, min qîrîna wan bihîst û piştre jî min tiştek nebihîst û ew ji holê winda bû. Fleetwood! Oo, îro roja dalaqandinê ye. Fleetwood bû. Ew ji lembeyeke girêdayî perwanê îstifade dike. Ba lembeyan dizivînin û ronahiyan wan wekî ku li ser ewran bi xuya dikin. Ha? Oh, tu çi dikî? Ji bo petrolê bû hemû, ne wisa ye Fleetwood? Ew ehmeq Foldî qet ferq nekir ku erdê wî hemû tije petrol e. Û vê êvarê te biryar dabû ku wî ji holê rabike. Erê, û Marsî wê bihatana sûcdarkirin. Ta eger ev cedadoza ha nehata vir. Ez vê destûrê nadim we. Ez van cure tifingan baş nas dikim Fleetfoot. Arzeyeke wan a mezin heye. Bi giştî ev ji aliyê ehmeqan ve tên bikaranîn. Miyopa nalet. Divê ez herim êdî. Hate gotin ku hin bûyerin ecêb li dûrgehekê bi navê Roosevelt qewîmîne. Hûn ê hemû jiyana xwe li dû Marsiyan derbas bikin? Nizanim, ez ê binirim, ez ê bifikirim. Oh. Roosevelt dikeve aliyê rojhilatê lê em ber bi rojavayê diçin kovboy. I'm a boy.